Erê ez Heysefiya me mala min li Qerejdaxê ye û doxima me jî li vê derê ye Qerejdaxê ye. Ez deh donzdeh salî bûm û mezina xwe dikuta wa derman çêdikir û em ji wan elimî me jî eyn wer çêkir. Erê lew eyn bi giha bû nefel bû giha bû me diçinî buhar bû erdê şin bû. Me diçinî danî dikir ser kevir me kevir lê dixist dikuta dibû fena wî. Îca me di qedehê de digivaşt û me duyê çirê tevê dikir me li hev dixist û me awa li wejê xwe dixist û bi derziya toplî me dikuta. Me digot qey wê çênebe. Wexta me temîz dikir me herî wejê me me digot çi xweşik bû çi yanî em zarok bû fena em pê şa dibûn. Û moda wê çaxê bû. Wana va moda jî rabûyê. Wele em di rengê xwe de mane. Hîn em di wî rengê xwe nî zemanê bav û kala dan. A wele. Em hîna zarok bû. Min ji te re got deh donzdeh salî bû. Îca mezina xwe di wer dikuta, îca me lê dinirî ew çawa dikin, me jî eyn wer dikir. Min bi destê xwe li wejê xwe kir, kesî min nekir. Hew vira yek enya min birê min lê kir. Vanê hûr min lê kir, vana min lê kir. Û wa derziya jî me lê xist pê nedêşiya. Wer kêfa me qey vêr da em zarok bû. Me nizanî. Wa jî moda wan bû. Digo pîrek xwe deqê li xwe neke wecê wê û peyê mîna hev dibe. Yanê pîrek bi deqê belli dibe. Him. Û me jî wer dikir, me jî nizanî lê kir. Îca hinek niha dibê gune ne, îcarê me got em ê îca çawa rakin ji wecê me temîz nabe. Wer lê ne.